Hema elle bir mi cêwir. Ew şêştimo bigihîne hedefê xêrê wê zilya tifaq bike, xweca qencî vî miletî vî diyanetî re bike. Ya şêşim seca qencî vî miletî re bike. Ya şêşim. Ê ziyade serast û wî pêş de bidî. Ya şêşim. Ya sultanê jî divê teqra ya xelkê li pişt însanê serast de tu cî bînî û hîvya. Ya şêşim xizmeta qebûl. Diyarkirina misteqbelê Êzîdiya ye. Însanê ku behweriya miletê me pê heyî, însanê ku karibe xizmetê ji miletê me re bike. Em dixwazin miletê me jî hêdî xwe nas ke, zanibê kî karê xizmetê bike, kî karê jê re ji xwe ji 2003 de ji xwe ji 2003 de hate diyarkirin. Bi seda jî ehzab li Iraqê de hatine çêkirin û damezrandin û hizbê heyîn jî li minteqê Êzidiya de hizbê Êzidiya heyîn çar hizbîn me ê reîsî hene. Lê em karin bêjin ji demê hereketa tev de hatiye avakirin hedef û eynetê tev de bû xizmetkirina Êzidîtayê bê berjewendî û bê Bê bin bandora cîhetekî dî de bê. Ev ev partî piştiya fermanê ev partî weke partî hate naskirin, Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya. Vê partiyê jî gelekî xizmet kir li dewrê wê hebû li fermanê de vekirina rê de her wisa li rizgarkirina êxsîra de her wisa bi deha jî şehîd dan vê partiyê. Em karin bêjin heta roja me ya evro ev partî. Nê miletê xwe girên na gunha ye. Na na. Serê me hatiye bawer bikî ke ji me halbezî mal li mal gerin. Camêra hemû geriyan em me hegivî digerin. Ba camêrî weke te em digerin. Me divê duaçî bên. Şêx weke duaçiyê me têk de bê. Xemsê sê heştê ji bîra nekin. Bawer bikî xalo heke ne ji van qewetên eskerî ba. Dijminî gelek zehmet me dike. Nuha Cuamêrê weke te kir tê wê kalemêrê ve girban û comêr batin avî bana ser. Jeke kete destê wan de saleke dîm tirsin. Yanî ji fermana edî jî pîştir ma. Hûn me rûniştin û ev soz me sozek daye ku do em piştevanî û yekser taybet li qada êsî me daye eşebaqa. Van gêncan em harîkariya wan bikin destê. Xwe dirêj bikin ji harîkariya wan re hemû aliya de lê El Şebab bingehê her mujtemekî ye. Yanî esasa her mujtemekî û camêrî weke we re ne. Hûn çi ne aliyê eskerî çi ne aliyê wezaîfên medenî hemû aliya de hûn ciyê xwe digirin. Hema çar roj dî ew kerdêm xizmeta we bikin 20 sal dî kerdêm emir nekin em ê teslîmî camên min weke we bikin. Me divê em bi zemîr sisê heştê ji bîra nekin. Ev hêzên eskerî tadîneke ne ji wan re. Nuha Xwedê bav û mamê me hemû ka girtin û guneha wan na bi bîra we bê û dua çî.